Bihayê petrolê bûye du hind û heya niha jî destkariya sîstemê helgirtina mûçeyê nehatiye kirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li destpêka îsal sîstemê helgirtina mûçeyê ragihand. Di demekî de ku bihayê bermîleka petrolê li 25 dolaran nêzîk bû. Lê di niha de bihayê petrolê geşte nêzîkî du hind ya wî demî. Lê heya niha destkariya sîstemê helgirtina mûçeyê nehatiye kirin. ئێمە لە حکوومەتی کوردستان پابەندین بە بەهێزکردنی بەڕێوەبردنی دارایی و ئابوورییەوە. Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêmê dê rêwresma ragihandina plana çaksaziyê li Wezareta Darayî û Aborîya Hikûmeta Herêmê li roja 27 yek 2016 li bajarê Hewlêrê ragihand, yek ji sedemên dirustbûna krîza darayî pêk tê ji daketina bihayê petrolê li derdora 110 dolaran bo xwariya 30 dolaran. Her di wê rêwresmê de Serokê Hikûmetê ragihand siyaseta firyaguzariya teqeşufa darayî de cîbicî bikin. Di wî kovanî de fermanberên hikûmetê kêmtir ji mûçê temamê xwe parey werdigirin û ew qasê pare jî ku li mûçeyê tête helgirtin wekû qerz li cem hikûmetê dimîne heya di demê dahatî de bi wan dihête vegerandin. Di niha de nêzîkî sê meh bi ser axaftinên serokê hikûmetê de derbas bûne û bihayê bermîleka petrolê jî gehiştiye serava 45 dolaran ku nêzîk e li du hinda bihayê beriya niha. Li heya niha destkariya sîstemê helgirtina mûçê fermanberan nehatiye kirin. Di demekî de li gorî axaftinên berpirsên hikûmetê pêtivî bû meh bi meh li gel zêdebûna dahatê petrolê rêjeya helgirtina mûçê fermanberan hat ba kêmkirin. Eger sîstemê nû yê mûçeyî bihaya ma du salan berdewam bît, li gel wan çar mûçê nehatîne dan bi fermanberan ku li cem hikûmetê ne, ev ve hikûmeta Herêmê 11 milyar dolaran qerzarî fermanberan dibît. Li gel ragihandina sîstemê nû yê mûçeyî yê fermanberan de hikûmetê soz daye hemû mehekê di demê xwe de mûçê fermanberan dabîn biket. Lê di niha de ku dawiya meha çar e mûçê meha sê ya beşeka zav ji fermanberan û mûçê meha du ya beşek ji mûçexuran nehatiye parvekirin. Krîza darayî di sala 2014 de Herêma Kurdistanê vegirtiye û hikûmet nikare mûçê fermanberan dabîn biket û rêjeya bêkariyê û rawestandina projeyan li Herêma Kurdistanê berev zêdebûnê çûye.